Wekî hûn dizanin vîrusa korona li tevayî cîhanê belav bûye, li derdorê me jî belav bûne. Rast e heta niha ti haletekî ê vê nexweşiyê li şêwazekî fermî nehatiye îspatkirin li cem me. Lê belê xetera vê li cem me jî heye û xeter mezin e. Ji bona vê jî rêveberiya xweser tedbîr girtine. Em pêwîst e hemû li va tedbîrên ku rêveberiya xweser girtî em lê xwedî derkevin, piştgirî wê bikin û ji ber ku derfetê me kêm in tedbîra herî mezin ji bona me ew e ku em xwe biparêzînin ji belavbûna vê vîrusê xwe biparêzînin. Ji bona ne tenê ji bona xwe, ji bona mirovê xwe, ji bona hevalên xwe, ji bona aîla xwe em ji bona hemî hezkirî xwe pêwîst e ku em va tedbîrana hemî bi herfiyan pêk bînin di vê çerçoveyê de fedakariyekî fedakarî bikin. Di vê têkoşînê de tixtorên me, karmendên me tenduristî ewana fermandarê me ne. Em hemû xebatê wan silav dikin û tevayî gelê xwe em bangazê wan dikin ji bo ku li gotinê wan xwedî derkevin, guh bidin wana em hev re fedakariyekî mezin bikin ji bo ku em nêlînin ev vîrusa xerab li herêma me belav.